چکدارên Eniyal Nusra ku niha nav li xwe kirine Desteya Tehrîrê Şam cara kedin rêya di navbera Herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê û Herêmên Rojavayê Helebê de vekir. Li gor jêderên Xwecihê ji nava Efrînê ragihandine ku rêya gundê Xezewiyê yê bi ser navenda Efrînê ve û gundê Daret Ezê û gundên Rojavayê Helebê pênşema Borî ji aliyê çekdarên Desteya Tehrîrê Şam ve hate vekirin û çûn û hatina otomobîlan cara kedin dest pê kir. Duşema Borî ji ber tedbîrên ewlehî û metirsiya derbasbûna terorîstên Daişê ji herêmên Qesedê, çekdarên Desteya Tehrîrê Şam rêyên ku Herêma Efrînê bi herêmên dibin kontrola wan de girê dide girtin, nexasim rêya Xezewiyê û Dêrbelûtê û ew yek bandorek li ser derbaskirina sûtemeniyên û pêdiviyên jiyanê li ser Efrînê kir. Ji aliyê xwe ve jêdereke taybet ji Arkêra tekez kir ku hîn rêya gundê Dêrbelûtê yê bi ser navçeya Cindirêsê ve girtiye. Ku ew gund li ser sînûrê gundê Atmê yê parêzgeha Idlibê ye û ji beriya hefteyekê hatiye girtin. Ajansa Elîbe ya çekdarên Eniyal Nusra li ser zarê berpirsekî ewlekarî belav kiribû ku agahî ji wan re hatine ku hejmarek ji terorîstên Daişê berê xwe didin parêzgeha Idlibê lawma bi wan tedbîran rabûbûn û piştî girtina rêyan jinekê xwe di navenda hikûmeta hawarçûnê de teqand û tê gumankirin ku ji terorîstên Daişê be.